Tamaşevanê hêja, ji navenda Nûçeyê me 24 ve dem baş. Li bajarên Seqiz û Merîwanê de çalakiyên teblîkî bir rêve çon. Tevî barîna befrê û li sîr û sermayê de li gund û bajarên rojhîlatê Kurdistanê, endam û alîgirên têkoşer ên Hîzba Demokrat, li kar û çalakiyên xwe berdevam in û vê carê jî li bajarên Seqiz û Merîwanê de bo pîştevanî kirin li hêza pêşmergeyên Kurdistanê û Hîzba Demokrat, çalakî li darxistîne. Endam û alîgirên têkoşer li bajarê Seqizê de, dîwarên kolan û şekamên bajar bi dîruşmên vek an Kurdistanan neman, bi cî Hîzba Demokrat, bi cî hêza pêşmergeyên Kurdistanê, kes nelê Kurd mirdûye. Kurd zîndûye û çendin dîruşmên din ên şoreşvanî xemîlandin û logoya Hîzba Demokrat û alaya Kurdistanê li gelek cîhan hildan. Her vîsa ciwanên şoreşvanên gundê hûye Serbixwe roya bajarê Merîwanê, pîştevaniya xwe li Hîzba Demokrat dubare kirin. Bi vî awayî em gehişne daviya vê Nûçeyê jî her Nûçe xweş bin. Ji navenda Nûçeyan û me 24 spas ji bo sala çûyî û serkeftin û pîrozbayî ya sala nû.